Temaşevanên hêja, di bernameyeke xwe nêdîn taybet ya Bêndera Çandê em li gel we nin. Îro li bajarê Amedê bi rastî ji bo min û ez bawer im ji bo we temaşevanan û ji bo mêvanê me li vê derê jî rojeke dîrokî ye. Ji bo çi rojeke dîrokî ye? Li gelek bername de û li gelek caran Amedê ji bo gelek kar û bar û rabûnên siyasî li gel hev civiyan in û gelek em bêjin rûniştinên di. Lê cara yekem ez bawer im Hevdîtineke hunerî ku bi navê xwe Hevdîtina Hunerî ya Navnetewî ya Kurdistanê hatî lidarxistin bi wî navî. Ev hevdîtina me jî, ev îro komcivîna me ya li vê derê jî bi wî rengî, bi wê mebestê em hatin cem hev. Em hêvî dikin bernameyeke xweş bi ji bo we û em hêvî dikin hûn tabloyên kurdî, şêwekariya kurdî hinekî din ji nêz ve nas bikin û mêvanên me, hunermendên me lî hêjan yên kurd, Hinekî din karibin ji nêz di bişopînin û bizanibin jî ku şêwekariya kurdî di kîjan asê de ye. Ez bi misadeya we xêratinê li hemû temaşevanê, li hemû mêvanê me dikim. Hûn hemû bi xêr hatin, ser sera ser çav hatin. Bi rastî mijar gelek in, em ê gelek pirsa bipirsin lê tiştê girîng ew ku yek ser berî her tiştî hevnasînek e wek min got. Em ê ji birêz Behrem Haco dest pê bikin. Hatina we yî vê derê û hevdîtina we li vê derê bi hunermendê me yî din ê Kurd re hêstek çawa bû? Hûn dikarin ji me re hinekî behs bikin? Kerem bikin. Berî her tiştî ez gelekî spas dikim ku em tev dihane vê dê bi rastî em li mala xwe ne. Em gelekî bela bûne li hemû welata bela bûne eva bi sala em dûr ketine. Û şêwekariya ya ya kurdî bi rastî gelekî te'darî lê hatiye kirin. Ji ber ku em tev de te'darî li me bûye û em bela bûne li welata û em niha em li vê dirê û em gihandine hevdu li Amedê mala me kurda teva ye. Em gelekî spas dikim û biraderê xwe yê ku min çend sala em nedîtibûn li vê dê me me hevdu dît û û me pevre me kar kir. Zengînbûneke gelekî mezin e ji min re ku ez va biradera bi wa re min kar kir û kêfa min hat û li bajarê Amedê bi rastî em em mala me ye û paytexta me ye. Spas. Hevalekî me berî ev hevdîtin pêk were digot yanî pir zehmet e ku mirovan hunermenda bîne cem hevdu û di xebateke bi vî rengî de ji ber ku her yek li ciyekî û ew hêstên hunermendiyê wekî de Ev ji bo te jî bi vî rengî bû yanî hevdîtina ewqas hunermendî li vê derê ji bo te hêsteke çawa bû? Gelekî ji min re gelekî muhim bû. Bi rastî gelekî gelekî jikê ez serbilind im ku va biradera ez kar dikim. Hevalê min ê şêwekarê mezin in û gelekî xweş e ku em karibin li vir tiştekî pêşniyar bikin ji ji miletê me re yê vê derê yê bajarê Amedê û bizanibin ku Rast e em bi çiqasî em bindest in jikê lê dîsa jikê şêwekarî her dilê me de çi musîqe bê çi nivîskarî bê çi huneriya ya şêwekarî. Ba bizanibin ku ku bi çiqa tadarî li me bûa wilo wa bêhtir zor li me kiriye ku em tiştê dilê me de em bêne pêşniyar bikin. Spas mala we be. Mamoste em hema bi te dewam bikin. Mamoste Rêbwar Seyîd ez barim tu berpirsyarê beşa huneriya Zanîngeha Silêmaniyê jî. Ez dixwazim hinekî tu behsa dîroka şêwekariya Kurdî bike. Wek destpêk kengî dest pê kir û asta wê îro hinekî dikarim muqayese bike. Û hatina te yê vê de jî pêşî wek hêstên te em dixwazin bibihîzin. Zor spas. ڕەنگە لە پرسیاری کۆتایەوە دەست پێ بکەم. کۆکردنەوەی ئێمە بەڕاستی لە لێرە هەستەکەم هەمومان لەسەر پلاتفۆرمێکین کە ئەتوانی لێرەوانێ دەنگ و سەدای هونەری کوردی ئێمە وێنەیەک لە وێنەی هونەری کوردی لە یەک دەنگیەوانێ بگەیەنین بە دەرەوەی خۆمان. جگە لەوەی کە هونەرمەندانی کورد زۆریان لە ڕێی فەیسبووکەوە یا لە ڕێگەی کەتەلۆکەوە ئێمە یەکمان ناسیوە، بەڵام ئەمڕۆ بە واقعی یەکە بینین، بە واقعی بەرخوردی موناقەشەی کاری هونەری لەگەڵ یەکە ئەکەین. ئەمە پێم وایە پێگەیەکی گرنگە کە دەکرێ بەرهەمی ئەمە جگە لەم نمایشە ئەوە بێ کە هونەرمەندان بتوانن وەکو گروپ، وەکو فکرە یەک بگرنەوانێ بۆ کاری داهاتوو بۆ داهاتوو. هەڵبەت هونەری کوردی ڕەنگە وەکو چۆن بێ وڵاتین ئێمە، هونەری کوردیش. کەسێک نییە دڵسۆز بۆ هونەری کوردی کە بتوانێ هونەری کوردی بگەیەنتە سەر ئاستێکی جیهانی. ئەگینا ئەو هونەرمەندانەی کە ڕەنگە بەشێکیان کە لێرە کارەکانیان نەمبیرە لە ئاستی ئەو هونەرمەندانەن کە ئەمڕۆ لە دنیا ناویان هەیە. بەڵام هەڵبەت هونەر بێ پاڵپشتی ئیکۆنۆمی، بێ پاڵپشتی سیاسی گەورە ناتوانێ شوێن پێ و جێگە و مەکانی خۆی هەبێ. هیوادارم من ئەم توانایەی کە کورد هەیەتی بە تایبەت لە بواری هونەری شێوەکارییە، لەبەرئەوەی ڕەنگە یەک تایبەتمەندێتی هەبێ، ئێمە زۆر شاعیری گەورەمان هەیە، زۆر نووسەری گەورەمان هەیە، سیاسەتمەدارمان هەیە، بەڵام ڕەنگە بەرهەمی فکری ئەوان زۆر زەحمەت بێ تەرجەمە بکرێ بۆ زمانەکانی کە و بگاتە زمانەکانی کە، بەڵام ئێمڕۆ هونەرمەندان بە زمانێک قسەکەن کە زمانی هەموو کەسێکە. ئەم تابلۆیانە گەر لە سینیش پیشان برێ پێویستی بەوە نییە تۆ تەرجەمەی بکەی، لە یابان پیشان برێ پێویستی بەوە نییە. لەبەرئەوە هونەرمەند شێوەکار بە تایبەت زمانێکی ئینتەرناسیۆنالی هەیە کە ئەتوانێ بە ئاسانی ئەو پردە لە بەینی خۆی و ئەوی کەیا ببەستێت. بۆیە کۆکردنەوەی ئەم هونەرمەندانە و ئاستی ئەو هونەرمەندانەی کە ئەمڕۆ لە ژیانی خۆیانە توانیویانە شوێن پەنجەی خۆیان هەبێ، کارەکتەری خۆیان هەبێ، بتوانن بگەنە پێگەیەکی ئەوەی کە پێگەیەکی جیهانی هەبێ، بڵێن ئێمەش وەکو میللەت هەر میللەتێکی جیهان خاوەنی مێژووی خۆمانین، خاوەنی بیروباوەڕی خۆمانین، خاوەنی هونەری شێوەکاری خۆمانین. باش مامۆستا زۆر سپاس. ئەمێ دیسان بەگەرم. مامۆستا مامۆستا دەست پێ بکەم مامۆستا زوهێر تۆ جی بخێر هاتی. خودێ خێرت بیت خودی سترە ساغ بن سپاس. خۆزگە منێکی پێشی تر باسە هێستی خۆ بکە بڕاستی لە ئامەدێ وەک خەبات ez بار بارە یەکەمە gelek lê derê hevalê me tên cem hevdu hinekî behsa xebata atölye bir dikare bike ji me re. Ez gelek îro pê wek eydekê, wek nîrozekê di nav renga de û di nav hevala de yanî xewna min bû ji 40 sala ez bêm Amedê. Ev xewn çêbû di nav renga de. Û daimen min digot ino huner bi, nivîskar bi firça xwe di erda welat bidin û tabloya xwe rengîn bikin. Ve îro em hatine firça xwe erda û xaka Amedê didin û em tabloya xwe çêdikin. Ve ev emniya heqîqî. Ev tişt pir kêfxweş bû. Tiştê din ino em giş em giyan hev îro ê ji Fransa hatî, ê Swêd hatine, ê ji Kurdistana Iraqê, ê ji Kurdistana Îranê, ê Kurdistana Sûrî. Hevalê me em hevdu nas dikin ji dûr. Bes gelek heval hene em bi hev re bûn û ev 25 salê me me hevdu nedîtin. Li vir Amedê me kir, me gihand hev û di çi warî di warê renga de, warê tablo de, warê Ameda tarîx, Ameda kulturî, Ameda serhildaytî. Ta îro em hatine taban em em tablo dişolînin du hedes heyî û cem taban hedesa Kobanê û hedesa Şengalê. Ev tiştek çêbû li serê Kurda ana her însan, her fenan, her hunermend wî tiştî dike xêz, dike reng û astê xwe di tabloyê de derdixe û înşallah ev ev wek bêjin destpêka wê yê û înşallah yê tiştên mezin him çêtir bibin û û bînalî çêbe û şeklekî bêtir munezem bes destpêka wê pir pir baş e û spas werin. Bo hestên te spas hunermend hinek hestiyar in ez wê texmîn dikim ferq jî dikim. Ez bar me we behs kir ew şerê li Kobanê ya jî hebûna Kurda serhilderiya Kurda wê hêdî hêdî yan jî dikir jî em bêjin jî îro pê qet nebe hêdî hêdî bêtir bandora xwe ser hunerê jî bike ne? Ekîd. Û ev xebatên ku Ana berîz bêm Amedê min li Şamê bê fitrê di giş karê me karê me giş ser Kobanê û Şengal bû. Koçberî şerê Daiş ew tiştêk bi serê Kurda hatin yanî ev tarîxa qirnê 21 de ev tiştê ecêb bi serê me re tê. Xuyanet ke evana çêkiriniş bo Kurdayê. Ve ev ev hestiya û ev ev keder û ev êş ev giş di tabloyê derdikeve. Ez çûm Mersinê ji wek ez biresim ser hedes ez ez nav renga de ez wenda dibûm. Min wek muciya xwe wenda kirî. Lano hedeskî mezin dixwaze tişkî mezin çêke bes di wê lehdê de tu nikare xweşik bitercimî wî hedesê. Ew hedes wê bimîne di mejiyê me de heta tabloyek xweşik derkeve mezin. Lano em em ne xîtab siyasî ditercimîn lewhê em tişkî dikin no ew tablo nemire. Ew tablo li kulî zeman bi erebî dibêjin li kulî zeman û mekan. Em naxwazin xîtabek siyasî wadih be, em dixwazin xîtabek însanî di lewhê de be. Fe tablo lazim bimîne wek cornîka çawa mayê wê bimîne û namire. Zanî cornîka çi ye? A Picasso marûf e. Fe lewhak însanî ye. Qala mirovayetê dike, qala zilmê dike, qala yanî çi mecazirê li alemê çêdibe Picasso tîn ber çavê xwe. Fe lazim yanî nerîna me fire be û dûr be. Tablo nema karin bên wella xitabek siyasî ew poster e ew keza lewhe Newlûyî lewhe dimîne û di cîhanê de û ji bo cîlê ê bên jî nas bikin ev huner ê berî wan ça bû, çi êşa wan ça çi bû, rengê wan çi bû ji bo eciyala. Daîmen lewhe lazim nemre, nemre. Spas. Mamosta Star, tu ji bi xêr hatî. Ji cihê ku birayê Zûhêr ma ez bidomînim. Li vir jî gelek cara hat nîqaşkirin li Bakur em bêjin li Tirkiyê. Huner û civak pir du tiştên tên dîtin û xwe jî du tiştê ku di nav hev de ne. Tu nikare hunerê ji civakê biqetîne an civakê ji hunerê biqetîne. Îcar di nerîna te de bi rastî ev hunera ku tê kirin li gorî te. Çawa têkiliyek wê bi civakê re heye ya jî divê têkiliya wê bi civakê re bi çi rengî be li gorî te? Belê belê. Gelek spas. Ew wekî te behs kirî mesela civak û huner du tiştên ji hev cuda nabin. Eger hunermend firçê xwe yanî bi kar bînî dê çi ehelînî de? Divê di rengê te axa xwe de ehelînî de. Divê çi rûdanekî dirist ketî? Hunermend keseke ji hevşwî civakî ye. Yanî divê divê rûdanê vî civakî bere bajî ketin ser kevalê. Bi rastî hunermendên me yên Kurd jî ew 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 êk kiriye. Yanî hunermendên me yên mezin hene gelek şonan berê hazir in ev kare kiriye. Yanî her dem rûdan û hewar û nixweşiyet miletê xwe li ser tabloyê diyar kirîne û bi rastî jî şiyayne heta hedekî heta radeka baş. Dengê dengê xelkê xwe bigehînin, dengê miletê xwe bigehînin û niha jî berdewam in, yanî niha jî di berdewam in ku vî dengî bigehînin û wisa diyar kin bo xelkekî bo cîhanê ku Kurd ne her miletekî şervan in tenê û ger şerî jî bikin ev jî dibêjin şer bo aştiyê ye ew ku bi erebî dibêjin el-herb min ecl el-selam yanî ev şerê Kurd dikin şer ji bo aştiyê, şereke sipandî ye û bi rastî jî ewa siyasetmedar dikin, ewa şervan dikin, hunermend jî dikarin bikin. Hunermend biyavê hunerê, biwarê hunerî biyavek gelek giring e û kartêkirina wê jî qeder qeder şerî ye û qeder tivingê ye. Û hunermendê me yê Kurda jî Her dem digel rîdan û digel azar û nexweşiyê miletê xwe bûye. Belê. Baş spas Malê Ava. Ser çavên. Newroz tu ji xêr hatî. Saxbî. Newroz Aziz Oğlu em bêjin. Erê tu li Amedê dijî ez bawer im? Jiyana min dir e. Me şevana ji pirsê hatina wan li vir û îro xebateke bi vî rengî li atolyeyê ku nêzîka heftakê pevdor bixebitin. Ev nêzîka du sê roj jî hûn pevdor dixebitin. Ji bo te tecrûbeyek çawa bû û tu vê çalakiyê çawa bibînî? Ji bo min jiyana min îro çend roya ez bim daha mezin bûm. Daha ez kêfxweş xweş bûm. Îro çend roya hunermendê mezin re em dişxulin. Ji bo wî. Serfiraz im. Ez bawer im kî Diyarbekir jî, xelkê Diyarbekir jî bi vî karî, bi vî îşî ew jî serfiraz e. Civîn civînkî pêşvaçûyî da. Vî civînê civînkî awa ye û hin danabin van tişta hindî. Ew ê bimînin. Di xebata ya li vê de îro divê tu çawa dibînî? Yanî ev Tecrûbeyeke çawa ye ji bo te ev qas hunermend li hunermendên Kurd di rastiya xwe de her çiqas navê vê hevdîtinê hevdîtineke navnetewî bijî lê di eslê xwe de bêtir hunermendên Kurd civiyan in û bêtir ji tecrûbeyê hevdu sûd werdigirin û hevdu nas dikirin, hunera hevdu dîtin. Ev ji bo te keseke ku wek li Amedê dijî ji bo te bû tecrûbeyeke çawa? Ji bo min tecrûbekî baş e. Min nizanibû heqa tiştê baş tê çêkirin. Vekirî bêj bê min nizanim qas hunermend jî hene ne? Hewqa hunermendên baş hene. Haya me ji hev tune bû belkî civînkî awa pir baş bû. Em hin du hevdu nas dikin. Ez bawer im kî em ê dîsa bigihîjin hev. Daha karê baş bi hev re bikin. Serfiraz im. Spas Mamoste Înayet em ji te berdewam bikin. Te ji bi xêr hatî ser sera ser te hatî. Walla ez ji Kurdê Sûriye ji Efrînê bes li Fransa rûdinime ji wir hatim ji Fransa. Ser çawa? Bê bibe yanî gerek tekrar be yanî tiştî wilo bes tu a ewilî bes pir întibaq yanî şîrîn cem me çêbû. Hevdîtina me Kevê pir ji dost û hevalên bevera xebatî dirêj kirî û her yek bi zawiyeke dinyayê ketî. Tenê me giya xwe gand hev û me jî topleme yanê me xwe gand miletê Diyarbekirê. Yanê ki yanê musaxerekî Kurdistanê Kunerî çêbûlo. Kurdistan û hunerî. Yani vîdor nigê rastî jî çêbibe. Ev ê hunerî yani yani her kes reng xwe hene, her kes yani teknîkî wê yê der. Vê tefaela mabênê me de. Ew jî tiştkî muhim e. Mesela dibê ciwan û kek rêbwar ew ew tu yek xetekê lê xez nikarim wilo bikim ba jî balê xwe didimê. Yani wê tunî hîn ew jî dibe pêşdaçûn jî çêdibe. Vê tevalê me yî bi hev di re yanî. Ê tu diya me dixwest yanî bi mesûliyetek mezin jî yanî. Yani em jî mesûl in e. Sayî em pir ji we razî ne û serbilind in we kanî em kom kiran û vê hevdîtina çêkira. Eynî di vê wextê jî em jî dibê ke em dixwazin ji we re yani necahek mezin çêbibe. Belkî model be bajarekî Kurdistanê çêbibe yani. Wê min ve ev tişkî pir muhim e. Wekî bienalek meselen ne sersal be jî her du sal e meselen. Li her bajarekî tekrar be. Yavaş yavaş dibe teqlîdek alemî belkî em mîvanin ji Ewropa ji Sînê ji her derekê dawet dikin. Ew jî wê întibatina bi xwe re rakin her ji miletê wan re hewl didin. Demek yani perspektîfî ez lê dinirim gerek wilo pêş de here yani. Spas Malê Ava. Semer em te bidomînin. Tu ji bi xêr hatî. Spas te re. Ez werim tu ji Romanya hat vê derê. Ez ji Romanya hatim. Serçava hatî. Spas. Pêşiya me tura ewil em dixwazin hêstê we jî bigirin wek hunermendekî hatina te ya Amedê û beşdariya te ya vê xebatê. Tu çawa dibînî, te çawa dît, hîsek çawa ser te çêkir û nerînek çawa bi te re peyda bû ser vê çalakiyê? Bi îtîbar em hatine ji dûrayî em giştik Amed me giştik jivand û ez gelek kêfxweş im ez li Amed ev tiştaya gelek Ez ê çi bêjim muhim e ji bo me ji bo me artîst kurd. Ew qas. Berî bernameyê te xwestin erebî pê me got erebî pê me mê montaj bike em ê kurdî montaj. Ez bi kurmancî bêjim min nedixwest ez bi erebî min got ez ê ille bi kurmancî biştaxilim min got ez ê bihewilîm yanî ez. Ê baş e min mamoste xwaze mamoste em hêstê te jî bînin tu jî bi xêr hatî ser çava. Ra Xwedê li te be ser çava. Pirsa te ez car dê wek pirsê Diyar e. Giş wek hev e pirs. Tura yekem e evaya em dixwazin hêstê we pêşî bi rastî hîn bibin. Ji ber ku ev hevdîtin hevdîtineke dîrokî bû ji hêla ji bo hunerê em bêjin bi taybet û cara ewil em xwest hunermenda em ji wek bername dicivînin û bi wan re sohbet dikin. Pêşî hestê xwe ji bo me girîng in em dixwazin hestê we bizanibin. Jonathan Swift dibêje, Divê her yek gilber xaniyê xwe serî garis danî hêjayî cîlekî siyasî ne. Em wexta ji ji himberî xwe, ji hundirê xwe em dest bikin, em tişkî bikin ji bo Vê şoreşa çêdibe ew bi xwe şoreş di hemû tiştî çêdibe. Yanî dema şoreşek çêbibe di huneriyê jî çêdibe û di polîtîk jî çêdibe û di nerîna mirova çêdibe. Lê şêwekar bi tenê ti carî nikare bibe serokê mileta. Bi rastî jî wê bibe alîkariya nivîskara, alîkariya hunermenda, alîkariya polîtîka, alîkariya meselen hêzekê mezin di cîkî de ev tiştana wê giş alî hev dikin. Îro ro yanî destpêkek pir xweşik bû, ti carî min bawer nedikirin û ez bêm rokê bi navê Kurda li cîkî wek sempozyum çêbibe, şêwe pêşengehek mezin çêbibe bi navê Kurda di 130 bigên hev. Piçkek yanî piçkek Belkî hêvî bêtir çêdibe ku carek de em vê çalakiyê bikin, mestir be û xurttir be, firetir be, em gişt bêtir hev bibînin, hinek hebûn me ji bîra kirin, me nikarîbû wan baniya meselen, dostê me, hevalê me yanî piçkek tade dîtin, ji ber bi tenê bûn, ji ber cara yekê bûn, ji ber nebawer bûn û ka wê çilo bi çi şêwî wê bi ser keve. Lê lê ser vî hawî jî yanî Tişkî pir pir yanî bi rastî bawer nedikir wilo bê pir giring bû ku ev tiştaya çêbibe di di bajarekî de em dihesibîn paytexta Kurdistanê yê belkî kêmanî çêbibin vê carê lê em hêvî ne ku ew kêmanî jî em ser Em sînora nehên dua yanî li orta kêmaniya de em tiştî xweştir. Ez dixwazim temaşevanê me bizanin hûn ji ku hatin beşdarê festîvalê bûn? Hûn ji ku derê beşdar bûn? Em ez ji London hatime. Lê ez Rojava me, ez ji Rojava me, ez ji Hesekê me. Yanî ew ew tade nemayî gem bigên hev li ku bê. Yani tu ji London bê, tu ji Amerîka bê, ji ku bê yanî nema ew. Ez dixwazim bipirsim tu hunera îro li Londonê mesela mînak wek British Museum û gelek tiştên dê yên hunerî yên cîhanê henin ku bi wekî berfireh jî tê pêşkêşkirin ji bo mirovahiyê. Gava tu hinekî muqayesa wê dikî îro bi hunera kurdî ve ya şêwekariyê ve gelo asta wê tu çawa dibîne? Em ê vana van pirsa bêtir di tura duyemîn de di bernama duyemîn de em ê nîqaş bikin ama ez aniha dixwazim hêstê te jî bizanim. Yanî hunerî ti carî ji hev ne cuda yî. Li ku dekê bi wek hev yanî. Yanî ê hunerê ê kurdî kare di hundirê London de, dikare di Parîs de, dikare di ku dibe bibe nefsa wê hesta hanî, esta hanî. Yanî wê hesta hanî. Di wê hestê de bi. Yanî di karibe ji wan çêtir bijî. Lê piştgirtî ji me re divê. Piştgirtî ji me re divê. Hîn em bitirsin, hîn ew tirsa berê di nava me de heye, hîn em bitirsin ke em bêjin em Kurd in û em xwe xuya bikin nav miletê de dike em Kurd in. Londonê jî Hîn ew tirs heye. Londonê jî? Na ew tirs di hundirê me de ye hatî çandinî yanî çi dernakeve ji hundirê me. Lê ew tirs bi ra jî bi ra jî wexta di vir dikeve civatek nuh di nav xelkê de yanî di nav hinkî de de di nav miletnî de de Tu dihisib kêmanî ji ber hertim nav rejîma li rûyê me dixist, li çavê me dixist. Ew tirs dimîne, ti carî nare. Ez herim. Karên nerî tirs tune. Na na tiştek heye, na na tiştek heye wexta tu xwe wexta tu xwe di rê xwenaskirin de de di cîkî de terbiya te û cêk tu lê rabûyî giş Giş bendûra wê li ser te heye. Divê ew bendûr li ser te nemîne. Wexta tu yek radibi di hundirê di hundirê bajarekî wek London ji roja yekemîn de gelek gav avêtine û sînor veqetandine û serfiraz e û tu mişk tu derdê wî problemê wî tune ye. Zarokek li wir radibi radibi bê tirs û bê tiştek kare hemû tiştê xwe bike. Ême em dirin emrê me 50 salî hîn nuh em ê herin îcar galeriya bigerin û em ê xelkê nas bikin û em ê xwe Nas em ê ji wan bêjin bine kes me çêtir tune yê lê lê ser vî hawî dijî tehdakê mezin em dibînin ji ber wana asasen ew me qebûl nakin. Em hatine ji cem wana em hertim penaber in ême em cem wan. Ji ber wilo em qebûl nabin. Çi rûyê miletê me tune. Çi rûyê bes deqayek ez ê bê ez ê xelas kim. Çi re wê miletê me, çi re me nav miletê xwe di van çalakiyan nekin? Çi re ana wextê ez hatim vê de ez dihesim ev bajar, ev welat ê min e, ev bajar ê min e, ez karim serfirazî firazî bimeşim, ez karim herim şeredariyê û ez ji wan re bêjim divê ez tişkî li vir bikim. Tu li wir nikar her galerîkê biçûçik tu tişkî bike. Tiştekî gelekî ew ew ez mirovtiya li cem wan heye li cem me tune yî bi rastî yanî. Ewana gelek gav avêtine. Rokê ji roja bes bê. Wan dînayî. Deqak ez ez bikim ez ez ê berdewam bikim bes min temam kir jê vegerî. Ez dixwazim nîqaş bibim ji xwe ez jî wilo dibim. Ez dixwazim misor misor bikim tişta ji bo ez karibim tiştî bêjim. Min ez te dibêjim. Îro pêşdabîn heye. Berê daxe giştime Fransa ji ber vê 20 sala yanê pê qosê. Me digot Kurd digot Türk. Dengê te nayê nexweşî bû. Kurd ortakî zanin. Deng nayê deng nayê. Me naka bi ser tawrê ketî. Hartane di kewalîsa dayê. Naka dewrek rind û û yanê agirikî kesk yanê tu derbas bî. Gerek niha em karin bi çû bilivin. Ez ê tişkî ji te re bêjim, ez ê tişkî bêjim. Em ê mamoste em ê bihêlin tura duyemîn. Yani ev nîqaşê hinekî teorî û şêwekariya kurdî em dixwazin hinekî bêtir naskirin û hevnasîn bi bêtir ji bo temaşevanên me. Tura me nê duyemîn me hinekî din bêrin û şer jî bikin. Wan vegerandin, wan vegerand vê wan wan şer bikin. Ez dixwazim tu bêjin hinekî yani wek otokontrolek ser serê me heye. Gava tu her kû de jî otokontrol bi xwe. Yani tu bi xwe bi xwe kontrol dikî ne ku kesek te li Londonê kontrol dike. Ew jî tiştekî derûnî yani çi sosyal jêla Em bêjin civak psikolojiyê em wê der psikolojiyê em ê derbas bikin. Em ê derbasî mamoste Dilşad bibin eger misada te bixwaze zeke. Mamoste Dilşad tu jî bi xêr hatî. Zor spas berêz. Naskirin temaşevanên me û hêsên te eger tu ji me jî bêjin ê. Zor spas. Min li Fransa hatûm. Hezim kird ew bilem ka şaredarî Diyarbekir ke rengê xewî zor li êm û bêt bo Bakur û li Diyarbekir ke paytextî Kurdistana بتوانێ شتێک بکات. من زۆر سوپاسی ئەم شارە ئەکەم کە توانی لەژێر یەک سەقفا هەر چوار پارچەکەی کوردستان کۆکاتەوانێ لە هەر چوار پارچەکەی کوردستان لە شوێنێکا بتوانن بەیەکەوە بخەون بچن بەیەکەوە نان بخۆن کە ئەمە هەنگاوێکی باش بوو و هەروەها فرسەتێکی باش بوو بۆی هەمومان لە نزیکەوە یەکتری بناسین کە زۆرمان لەسەر بە بۆنەی نێت و بە بۆنەی communication و یەکتریە ناسین بەڵام ئێستا لە یەکتری گەیشتوون زۆرمان لە ڕۆحی یەکتری و نزیک بووین پەیوەندیەکی زۆر چاکی کوردانەی دڵسۆزانەی هونەریانە لە نێو ئێمە دروست بووە هەروەها توانیمان لە ناو ئەم هۆڵەیە ئیشەکانی یەکتری ببینین و هەروەها تەکنیکی یەکتری ببینین لە یەکتریەوە شت فێر بین لە یەکتریەوە بتوانین ئیستیعابی شتی تر بکەین و هەروەها وامان لێ بکات کە ڕۆژێ لە ڕۆژان نزیک بینەوە لە یەکتری بۆی پڕۆژەی ترمان هەبێت. چۆن ئەتوانین پڕۆژی ترمان هەبێت؟ جارێ ئەمە وەکو یەکەم هەنگاو پڕۆژەیەکی زۆر زۆر موهیم بوو کە ئامەد کردی، ئامەد بە شارەکانی تر و بە پارچەکانی تری کوردستانی وت، بە تایبەتی لەگەڵ باشوورا قسە ئەکەم کە ئێستا ئازادە، ئێوەش ئەتوانن شتێکی وا بکەن بۆی لە مستەوایەکی بەرزا کۆمەڵێک هونەرمەندی باشی وەکو بەڕێزیان بێن بۆ ئێرە ئیشەکانیان ئیش بکەن و هەروەها ئیشیش بێنن بۆی بتوانن یارمەتیەکی سیاسی، یارمەتیەکی هونەری، یارمەتیەکی کولتوری بێت، هەروەها بۆ ڕۆژئاواش ئێمە کە بەتەماین ئەو شتە بکەین. من بۆیە ئەمەم پێخۆشە، ئێمە لە نزیکەوە یەکتری ئەناسین، بۆ ئەوەی بتوانین هەنگاوی باشتر بنێین، بۆ ئەوەی بتوانین ڕۆژێ لە ڕۆژان ئیشێکی بەرزتر بکەین لە مستەوایەکی بەرزا، وەکو زۆریان باسیان کرد کە هونەرمەندی کورد ئێستا خەریکە دەرەکەوێت، خەریکە وردە وردە پێشەکەوێت، بۆ بە ساحەبی شەخسیەت و تەکنیکی خۆی، بۆ بە ساحەبی ئەدائی خۆی، بۆ بە ساحەبی element ی خۆی، بۆ بە ساحەبی ڕەنگی خۆی. هەروەها ڕەنگە ئێمە تەئسیری ئەوروپامان لەسەر بێت زۆرمان یا تەئسیری local یشمان لەسەر بێت بەڵام ئەوەی گرنگە ئێمە بەردەوام بووین تا ئێستا خەباتی ئێمە لە پێشمەرگاتی و چەکداریەوە هاتوتە ناو سەنگەرێکی ترەوە سەنگەری هونەرە سەنگەری کولتورە هەمومان لە هەر شوێنێکی دنیا بن ئیشی بۆکەین من پێشەوە بێم بۆ ئێرە پێشەنگاکی زۆر زۆر باشم کردەوە بۆ کۆبانی بۆ ماوەی 10 ڕۆژ کە ئیعلام و تەلەفزیۆن و ڕادیۆ و هەروەها ڕۆژنامەش سێ چوار جار لەسەری نووسی. نەخێر لە فەرەنسا لە فەرەنسا هەروەها چەند پڕۆژەی تریشم ئامادە کردووە کە ئەتوانم بیکەن مەبەستم ئەوەیە لێرە ئەم هەنگاوی کە دیاربەکر ناوێتی داوا ئەکەم کە جارێکی تر ئەمە دووبارە بێتەوە ئەزانم پارەی زۆر تێچێ هیلاکبوونی زۆر ئەوێت و هەروە ئامادەکردنێکی زۆری ئەوێت و هەروە خەڵکێکی زۆر ماندوو بوون وەکو منیر شێخۆ وەکو کاک بارش کە بەڕاستی لەگەڵمانە وا ماندوو بوون ئێمە بەش بە حاڵی خۆم لەوانەیە من بوومایە ئەوەم نەکردایە. جا من داواکەم کە شاری دیاربەکر بتوانێ ئەم ئیشانەی کەوا ئێستا خەریکین دروستمان کردووە بتوانێت لە مستەوەی biennale ێکا دروستیان کات جارێکی تر پێشەنگای بکات. بکاتەوە بە مستەوایەکی لە مستەوایەکی بەرزە ئەم بێنالە بکاتەوانێ بتوانێ هونەرمەندی تریش ببینێ، هونەرمەندەکانی تریش ئێرەی بین، ئەم بێنالەش بە خۆڕایی بێ بۆی خەڵکی دیاربەکر بە تایبەتی مناڵ کەوا تازە پێگەن نەوەی دوا ڕۆژن لەوانەیە ڕۆژ لە ڕۆژان کەڵکێکی زۆر چاکیانە بێ بۆ شۆڕش. ئێمە وەکو باسمان کرد ئێمە سەنگەرمان گۆڕیوەتەوانێ سەنگەرمان گواستۆتەوانێ بۆ ناو ڕەنگ، بۆ ناو تەعبیرکردن لە ئەحساسی خۆمان، بۆ تەعبیرکردن لە ئازاری میللەتەکەمان، بۆ تێگەیشتن لە ئازاری میللەتەکەمان، هەر یەکەو لە شوێنێکەوە خەباتی خۆی ئەکات. من زۆر سوپاسی هەمووتان ئەکەم، لە قوڵایی دڵەوە دڵم خۆشە کە هاتوومەتە دیاربەکر. من کە چووم بۆ سلێمانی دوای یانزە ساڵ غەریبی گریام، چونکە من ماوەیەکی زۆر بوو کەسوکاری خۆم نەدیبوو و هەروا چوومەوە بۆی کەسوکارە زینووەکان ببینمەوە پێش ئەوەی لە دەستم بچن. بەس کە بۆ دیاربەکر هاتم من پێکەنیم نەگریام، لەبەر خاتری ئەوەی هەر کە دابەزیم هەوایەکی خۆش هات بەسەرما. هەر کە دابەزیم هەستم کرد هاتوومەتەوە ناو دڵ و جەرگی وڵاتەکەی خۆم، چونکە لە دوای ئەوەی کە کۆبانی ئازاد بوو ئێمە هاتین بۆ ئێرە، پێم وابێ ئەوە بۆ ئێمە جەژنێکی زۆر زۆر خۆش بوو. سوپاس لە قوڵایی دڵەوە بۆ هەر هەمووتان. سپاس بۆ هێستێنەوەی خۆشی. سپاس. هەرەبێ. سپاس. بارش em bi te bidomînin. Yek ji organîzatörên vê çalakiyê tu yê û ev fikir ji ku hat Bariş? Çima hevdîtineke hunerî? Huner Girîngiya wê çi bû ji bo me, ji bo civaka me, ji bo Amed, ji bo Bakur û ev xebataya li gorî we heta niha bi ser keft an li gorî dilê we diçe û di pêşerojê jî dê bi vî rengî xebatê we hebe an tune be? Silav dikim hemû hevala. Bi rastî xebata me nêzikê sal û nîv e em vê xebatê ser vê xebatê dixebitin. Hevalên me Rojava jî gelek ji bo vê xebatê pêşniyar kirin. Û em hevalê me Rojava û hevalê Şaredariya Bajarê Mezin wek xwestinekî xwestin ji vî karê. Û em nêzikê sal û nîv em ser vî karê dixebitin. Sê me berê me daxuyanî dikî da ji bo hunermenda, ji bo vî komxebatê, sempozyum, semîner, pêşenge. Me her wela çar perçeyê Kurdistan me komîsyon ava kir, Ewropa komîsyon ava kir, Îstanbul komîsyon ava kir. Van komîsyona hunermend serlêdanê xwe ji van komîsyona kirin û vî karê heya dehê meha çû dawî bû û bernama me dest pê kir. Bi rastî vî bernama me sempozyum ena nava sempozyum de ne xêr ji sempozyumê sibê vekirina me pêşengeyê ye nêzîkî 230 hunermend. 230 hunermendê Kurd e û dostê hunermendê Kurd a. Dostê Kurd a. Her çar perçeyê cîhanê hunermend ew ê beşdarê vî pêşengê bin. Vî pêşengê armanca wî yekemîn alîkariya Rojava bû. Hunermend hes dikin ku alî şêwekarî de, alî hunerî ve alîkariyek ji bo Rojava bikirana. Em mebesta me vî tiştê bû. Feqet tiştekî din jî heye. Em îro bi coş in çunkî em xebatekî awa, xebatekî mezin carek bi kêma, kêmaniya wî, her tiştê wî muheqeq heye tê de. Em gere bigihîştine gelek hunermenda feqet îro coşekî mezin ji bo me çêbû. Ji bo Amedê, ji bo hunermend, ji bo şêwekarê Kurd gelek coşekî mezin çêbû. Îro em derbasê dervayê bajar dibin, li bajar mêze dikin her kes devê her kese de îro Ev bername, bername Kurdistan, bername pêşenga, bername sempozyumê ye devê wan de. Vê jî gelek me kêfxweş kir. Kêfxweşiya me tiştê din e jî ku hunermendê ewa, hunermendê Kurd, hunermendê me mezin îro li Amedê ne, li bajarê xwe ne. Vê em ji bo vê pir kêfxweş in. Ez bawer im pêşerojê de ew ê wek karê ewa, karê sempozyumê, karê pêşengeyê ew ê gelek kar ew ê bi êdinê me çêkirin. Em hewl didin ku em her salê din em vî karê em çêkin, vî karê çêbe. Hunermend her tim hunermendê cîhanî jî ew ê welatê din a jî êdinê beşdarê vî karê bin û karekî baş çêbe. Em daxwaziya me û. Ji Kobanê kesek beşdar bûye? Ji Kobanê hevalê me ez hevalê roj Kobanê hevalê me werin ew jî beşdar bûye. Hevalê me Kobanê jî beşdar heye. Navê Kobanê hunermend e? Navê hunermend hevalê hunermend kî me Koma Kobanê heval Munîr pirtir zane. Hevalê me Rojava pirtir daha baştir be wê. Ez gelek spas dikim ji bo hunermendê me hatina wan, xebatê wan. Ez gelek serfiraz im, ez gelek spasî dikim ji wan re. Tu wek hunermend bê bê, me spasî kir ji xwe. Tu Ez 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 wek huner ez wek hunermendekî coşekî min heye ji xwe. Ez wek hunermendekî îro bi mamosteyê me li van e, ez ji bo wek hunermendekî ez kêfxweş im. Wek sazî em kêfxweş in, wek şaredarî me Amedê hemû em kêfxweş in ku em di vî nava vî karê de ne û nava vî karê de hunermendên me hatine em mêvandariya wan dikin, em gelek kêfxweş in ji bo vî tiştê. Spas, spas xweş. Sever em bi te bidomin, tu jî bi xêr hatî. Nav xêr de wî sax bî, spas. Dixwazim xwe bidim naskirin ji ku hatî û hêsên te. Ez ji Amedê me, ji Amedê hatim. Ez du cara şaş bûm. Cara ewilî bi rastî qandî panzdeh 20 sal em nav vî karî de ne. Min nizanibû qusa hunermendê me yê mezin em cîhanê bela bûne lê belê em nizanin qusa hunermendê me hene. Şaşbûna min cuda jî em xwe şeş roj pênc roj em birane çar roj pênc rojî em xerîbiyê nakin. Yanî ez du cara şaş bûm. Ewilî min nizanibû em qusa zêde ne. Qusa hunermend cîhanê hene. A duda jî em her yek ji çar parçeyê Kurdistanê hatine, ji carê hatine. Lê belê em xerîbiyê naçînin. Û ez pir kêfxweş im yani civatek wî ez jî bûm perçakî wê, perçakî biçûk. Qusa hunermendê mezin li vira heye bikanin bêjin te dî em me weka wê kevirekî biçûk jî me danî bi ser. Ji bo Rojava ev çalakiya me dikirin. Rojava ji me birîn bû, birînek mezin bû. Berî ev sempozyuma dest pê ke Rojava azad bû. Em bi wê kêfxweşiyê hatin. Stan qisa bêjim. Spas. Spas mala te ava Erebê. Munîr ez barim mêvanê me nî dawî tu yî ê vê beşê em bêjin. Spas bo te jî Munîr ku di vê xebatê dikeve te jî derbas bû. Taybet ji Başûr û Rojava berpirsyar bû ez bawer im. Tê bêtir behs bikana. Min ji Bariş jî pirsî, ez dixwazim ji te jî bipirsim. Ji vê projeyê de armanc çi ye? Yek, Munîr ez dixwazim vê bipirsim. Di vê projeyê de armanc çi ye? Û dudo, Bi rastî jî gelek cara çalakiyên gava li Başûr jî dibûn. Her tim digotin ev cara yekem e tiştê kirin û piştî wê me nedidît. Gelo ev ji bo Bakur jî wê ev çîrok bi vî rengî bidome yan jî bi rastî wê bingeha wê hebû wê pêşerojê dibê kirin? Ez bawer im pirsek gelkî zehmettir e. Di kîjan warî de kar bibe û bise birawestê ew kar yanî proje li paş tune. Raman li paş tune. Karê serkeftî ew karê berdewam dike. Ez bawer im proje bi vî rengî wek hat xuyakirin jî destpêk ji Rojava bû û piştgirtin ji Bakur bû. Wek proje ji Rojava dest pê kir. Li vir jî hevalê me yê şaredariyê ê beşên çand û huner û şaredariyê bi rengekî fermî jî pêşwazî kir û proje wek hebû pecirand. Daxwaz jê çi bû? Berî her tiştî ev hunermendên Kurd, ev civaka Kurd a ya ku perçe bûye di nav sê çandên cuda yên em bêjin welatê Kurda dagir dikin, em bêjin wek wek sîstem, wek rejîm em ê bêjin wek Tirk û Ereb û Firs, çawa ev kesê me dûrî hev birin. Yanî gava em dibînin ku mamoste Behrem û mamoste Înayet û mamoste Ciwan hevdû dîtin piştî 35 sala, Kesê wan dûr birin, ew sînor bûn, ew ramanîn ê insana dûrî hev dibin, insana nexweşik dikin. Gava Amedê karîbû ev kesana bicivînin ser hev û karekî di riya şêwekarî vê rolê bilîze, rola tim dixwazin Amedê ne wek bajarekî şaristanî hinek kes dixwazin bidin pêş, hinek rejîm dixwazin bidin pêş. Amed xwe ispat kir ku ew dergûşa mirovatiyê yê, dergûşa çanda yê, a çanda bi hevdûr dimeyîne, a çanda bi hevdûr dihûne. Çi milet be ji bo vê yekê her çar perçeyê Kurdistanê bi hev re li Amedê li hev civiyan û ez bawer im projeyê Amed didi pêş projeyê ê ku berdewam dikin. Cara yekê bû ku em bêjin 230 hunermend ji her çar perçeyê Kurdistanê li hev civiyan. Çima em bên cara yekê û ji ber ku berî wê heşt hunermend ji her çar perça li hev nehatibûn civandin. Ji her perçakî du hunermend nehatibûn civandin. Gava em bêjin berê yanî çi berî ji destpêka hunerê şêwekarî di nav Kurda de hatî naskirin heya ana em bêjin ev 50 sal û heya îro. Ana gava ev gav tê avêtin tê xwestin berî her tiştî hunermendên Kurd hevdu nas bikin, çanda hevduyê nerînî nas bikin, çandek nerînî Kurdî hevbeş bihûnin bi hev re, karibin bêngehekê baş dînin ji civakekê çawa bêtir xweşik bibe, çawa bêtir hevdu nas bike, çawa bêtir ji hevdu hez bike. Çawa bêtir bingehekê dînê ji mirovekî gi azad bijî. Mirov di riya çanda xwe de û di riya hunerê xwe de xwe azad dike. Û hunerê şêwekarî jî bi vî rengî yê. Berê jî nas tê naskirin. Însanê kole însanekî nexweşik tê naskirin. Însanê azad ew însanê xweşik e. Însan di riya huner de, di riya muzîk de, di riya ramaneke azad de xweşiktir dibe. Bi vî rengî em karin bêjin ana Amer vê rojê vê rolê dilîzê. Hinek rejîm, hinek paytext dixwazin Amedê ne wek çand bidin naskirin, ne wek huner bidin naskirin. Ev tişt wê ana gelek kes matmayî jî dimînin. Amedê ne bes Kurd civandin hev, Kurd û dostê Kurda giyandin hev. Ez bawer im di vê gavê de dawiya vê xelekê jî ez ê bêjim. Gi karê mezin, paytextî mezin tê tê xwestin, bloka yekê tê xwestin, gi hat avêtin. Em hêvîdar in gi gi herêm nêmeyê Kurdistanê li li perçenî din, li şaxnî din karekî din hevbeş bi hev re kar bikin, karibin blokek din li ser ava bikin, em karibin çandeke kurdî ava bikin ne gi em projeyek din li alîkî din ava bikin. Yanî me blokek li vir danî, heval nîmeyê din li ser zêde bikin. Li Herêmê Kurdistanê em bêjin Mehabad be, em bêjin Hewlêr be, em bêjin Qamişlo be, ew xwe proje ji Qamişlo hat. Karibin bêtir em karibin yanî avayak hunerî ji çanda huner Kurdî rê ji ji pênasîna kesatiya Kurdî re ava bikin. Bi vî rengî tenê em karin bêjin însanê me kare xwe baş nîşandan bide bi mirovê cîhanê de û bi dostê xwe jî de. Eno ev miletê eqwase hat jibîrkirin bi zanebûn ew ew însan ew mirov Karê ne xwe tenê azad bike, karê kesê li gor xwe jî azad bike û ev proje wek hat xuyakirin belkî salek li ser tê xebatkirin. Me xwest em diyar bikin ji raya giştî re yekê meha yazarê ew yeka yekê meha yazar jî roja piştgirtiya navnetewî bi Kobanê re bû. Me proje hebkî li paş xist ji ber ku ew êrîşên qirêj li ser Kobanê û li ser Çengalê hat çêkirin. Xwedê Teala xwest gi proja me dest pê kir bi rizgarkirina Kobanê rê. Ez li vê karim li vî başî ez vê bêjim, baş e li cem rizgarkirinê em zirawest. Spas Malî Ava. Em ê musada xwe ji bo vê bernameyê bo vê heftê ji we bixwazin û hefteya pêşa me em ê dîsa bi temaşevanên xwe re bin bi heman mêvana re. Temaşevanên hêja bi rastî gelek hunermendên me beşdarî vê hevdîtinê bûbûn. Di xebatên atolyeyê de jî cî girtin in. Lê mixabin ji ber derfetên me, ji ber hejmara pirbûna hunermenda nedibû ku heme werin vê derê. Lê ev hevalên me yê vê derê ne deh hevalên me, hunermendên me yê hêjayên Kurd. Em dizanin ku temsîliya hemû hunermendên Kurda yê şêwekariyê dikin. Em hêvî dikin ew hêstên wan ê vir ên ku li ser van tabloya çêkirinin, Û em daxwaz jî dikin ku kesên me li Amedê, li derdora Amedê karibin werin bibînin û wan hêstên wan î nazik bi çavên xwe derbasî dilê xwe bikin. Heta bernameyeke din bimînin bi xêr û xweşiyê de bi xatirê we.